Dem û çaxa we bi xêr be temaşevanê hêja. Îro du mîvanên min ên hêja hatine. Yek Kak Nezîrê Cibo, yek jî Doktor Bengî Haco. Îcar bê ku ez pir têkevim nav detaya, ez bi xwe ji min re tiştê herî balkêş ku her du ji eynî eşîrê, ji eynî malbatê ne, lê çawa hevû di nas kirine. Îcar ji ber wê yekê berî ku ez têkevim detaya, Kak Nezîr û Kak Bengî hûn bi xêr hatine. Tu karî piçekî ji me re behsa xwe bikî, Kak Nezîr kî ye, ev kitêb bi çi sebebê hat nivîsandin û te û Doktor Bengî we bi çi awayî hew di nas kir? Navê min Nezîr. Ez bi eslê xwe ji êla Torê me, Bêcirmanê me. Bêcirman niha bi qeza Kercosê ve girêdayî ye. Lê belê em gund em pir nemane. Ez li wir nejiyame. Piranî li Diyarbekir û li gelek derdorê Anadoluyê bi sebûneta karê bavê min ez geriyame. Dîse li gelek ciyê Anadolê li Konyayê, li Bursayê me zanîngeh xwend. Lê me zanîngeha Dicleyê xilas kir, beşa dîrokê min xilas kir. Demekî dirêj ez mamostetiyê dikim. Piştî îlonê em demeke dirêj di hepsê de man. Nêzî heft heşt sal hepsê de man. Yani tevaya ewqas çêbû. Yani sê salê me di zîndana Amedê de ku bi navê Bêşinoliyê meşhûr e em dûr de man. Piştî hepsê dîsa îca ez li Diyarbekir bi cî bûm. Niha jî ez hê li wir im. Yani karê min berê Li mektebê taybet, li dersxanê taybet ez şixulîm. Tedî demekî dirêj ew îmkana me jî tune bû çunkî ew cezayê ceza ser me hebû. Lê piştre demekî bi fermî min bi dest memostetî kir. Demekî dirêj heya yanî ji notî wa heya 2001 wana. Fakat piştre dîse ew îmkan ji destê me derxistin. Niha ji em emeklî ne û carna wiha li dersxanê wiha taybet em dişorin. Paşa fikra vê kitêbê ji ku hat bîra te? He belê. Kek Mahmûd wek ku min gotî ez ji wê êla torê me. Em pir li war dira neman lê belê di nav malbatê de wiha behsa eşîrê wa dora û kevne şopiyên wa û tedî berberî û tevgerên di nav wa eşîra de tim dihat gotin ji biçûçkayî heya ku em mezin bûn di çîrokê wan digotin. Mesela işte şerê Eliyê Betê digotin işte qaskî diya me li ser bisekinin behsa Hacûyê duemîn û şerê Çiyayê Mava dikirin û îcê yanî wiha pir hêj pişûşkayê bala me dikişand. Piştî ku işte di zanîngehê de û em ketin beşa dîrokê de wiha hê bêtir ev bûyer bala me kişandin. Ez piçkî ser wa mijûr bûm, ser wa xebitîm. Wiha îcê ji devê wiha îxtiyara wan min hinek not digirtin û wiha digihan hev. Ez parantezekê vekim. Belê. Em bêjin tu bi xwe mamosteyê dîrokê bû. Ew mamoste dîrok me bi xwe jî terî mektebê em giştin lîsê de Belê. Me dixwend. Dê digotin îsyanên ku bi îxanetê em bêjin ya Şêx Seîdî ya Dêrsimê û digotin Elî Betê olayê. Belê. Bûyera Elî Betê. Wexta ku te ew dît te zanî ku Elî Betê merivê te ye. Kek ez vêya bêjim. Wê demê ya dema ku tu lîsê de bû yan dema ku te dixwend yan di üniversitê de. Em zanî bû em ji ji eyn eşîrê ne. Yani te dît em ne ji eynî malbatê ne. Lê belê eynî eşîr in. Yani em jî hevêrkî ne. Mala Haco û Elîkê Betê û Elîkê Betê ew jî pismamê hev in. Yani Hacoyê duemîn û Elîkê Betê kur apê hev in. Ji eynî malbatê ne. Berê digotin mala Osmên. Piştre piştî Hacoyê duyemîn û vir de bi piranî jî piştî Hacoyê sêmîn di nava bernameyê de em ê li ser va bisekinin. Îcê niha dibên mala Haco. Yani mala Haco wek mala Haco tên naskirin. Mesela tu li wê êlê tu bê mala Osmên kî ye belkî tu kes nizanibê lê malbata wê herî kevin ew mala Osmên in. Niha dibên mala Haco. Îce min 2006 wan de bû ez be hema ya belkî 5 jî bê. Di vî ewî de li ser hevêrkiya ser eşîra wa û ewê wan bûyerê wan Hinek gotar min nivîsandin di kowar kowara na bîr yani te kowara war hat girtin di bîrê de me dinivîsandin. Min pirtûkê de jî gotibû esas ez karim li vir jî bêjim xwedî bîrê û redaktorê bîrê Seîd Veroj. Ya esas piçkî ew kir yanî em teşfîk kirin û bûyerine pir giring in û tu jî vî ewî ve eleqedarî çi me tu nanivîsî. Pêşî me wiha bi şiklê gotara nivîsand derheqa wê êlê û hevêrka û malbata Haco. Bêje ez bi hema heşt neh hejmarê bîrê de hatin weşandin. Esas niyeta me jî ev bû ku pêşiya wiha binivîsin û te dît li ser vê niqaş û wiha tevgerekî baş çêbibê. Lê mixabin pir niqaş li ser vî babetî nehat kirin. Lê Bûye sebûnetê min û malbata Haco hevdû nas kir. Min ji got zorim wê derê. Ev kitêb derket. Nerê. Kak Bengî Belê vece ew belê kitêbê ya. Erê we çawa hev dinas kin. Bi xêra vê kitêbê bû yan Erê ji xwe pêşî em bizan bi ku temaşevan bizan bi ku Bengî Haco kurê kê yan jî neviyê kê. Belê ez kurê Celalê Cemîlê Haco me. Ey neviyê kurê neviyê Haco me. Û tu xwe doktor doktorê tibiyê. Belê me doktorî xilas kiriye. Te li Tirkiye xilas kiriye. Belê li Tirkiye em xilas kiriye li Cerrah Paşa û piştre li Ankara Üniversitesi û niha ji kirî vir ji kirî karê xwe dikim weke doktor. Te belê Nezîr nas nedikir. Nexêr nexêr na na na. Heta nehatiye vir jî me nas nekiriye. Beriya du roj em hevdu nas nedikir. Ez rokê li ber data me, li ber internetê me min posta xwe xwend. Me dî postê de nivîsandinek heye. Yek heye keçike gelkî rewşenbîr û hêja ye navê wê Bêwar Brahîm ji Qamişlo ye. Bêwar di meyla xwe de ji min re dibêje dibê bengî ev çi ye tiştek nivîsek derketiye bi tirkî dibê haco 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 ka me zêne sixêva dike haco tiştekî baş e ser haco xirab e ka ji me re naska. Min xwe pêşî ema cehde dilê bêwar xweş kirim got na ne tişkî xirab e. Me hevdû nas nekir rabû meylek şiyan cihê te dî kovara bîrê ye meyla got dûr de. Got hêvî dikim telefona vî kesê hena Nezîrê çi bû kî ye ez him pêwendiyê pê re deynim. Telefona xwe çavê ji min re şiyan û me peywendî pev re danî. Ew beriya sê meha ye ne ne zêdetir. Beriya sê meh çar meha bû. Me bi telefonê hevdû nas kir. Piştre di diva bû ji bo kitêb çend yanî diva baş dagirê. Ewîna her hewl dabû ku pêwendîkê mala me re deynî beriya kitêbê ji ber ku tişna em dizanin mesela tişna ew zanin. Vêce bi bi xwe tenê rabûye vî karê hana. Ece me got kerem bike tu werê vir. Ji ber ku piraniya mala me vir in. Mezinê me got mane ji xwe ew men ew mana. Yanî berî ku ew jî herine ser dilovaniya xwe karibin tiştekî di vê kitêbê zêde bikin. Û birayê me Nezîr planekî wî dî heye ku kitêba di du ajikê berdewam bike. Yanî evna Ev kitêb heta 1940 ye. Divê vêca ji 1940 heta îro jî nîvsandinekê binîsênê û çawa bû koçberiya me di duwa ji ber ku pêşî me koçberî kir em çûne Sûriye ev koçberiya me di duwa bû şert û şurûtê wê jî hene nasîriya me vê şiklî çêbû. Başa be wexta we nas we xwe bi hev da nas kirin û tu ji kê û tu ji kê derê falan û ya we yani te malbata wan nas kir. Belê yani wextê tu vêca ku min kitab xwend. Berî ku werê me kitab ji me hatibû belê. Ji ber yanî eger nêjek malbatê bin jî dê belê xwîn me de navbera me de hatiye rejandin ser got kitêba xwe de jî negotiya. Ez bê me apekî te ye newlo. Kalê min e. Kalê min ne ne ji xeynî ew ê ya got yekî nehatibû kuştin yan na. He belê yani duwan bûyer e. Duwan bûyer e. Belê wextê ku Haco çiye çiyayê me veş xwe birayê min ezî wê baş ser bisekinê ez nakevime dêtayê de lê belê bi topa jî kê qesra kalkê wî jî kê hêrivandine yanî ji xwe bûyerê halo bêhtir ji bêhtir hevdû nêzîk dike ji malbatiyê bawer bike pê tehsê bêhtir nêzîbûnê pevre tehsê. Ji bivêjkê çîroka xwe yî bê çawa me hevdin ber hev re derbas û hevdû nas nekiriye li hewa ya balafirgeha Stockholm. Ew balkêşek Mahmud. Yani û hev nas Ez çûme pêşiya wî. Erê. Belê. İce tedît wek hat gotin telefona û bu hat bi meyla me têkilî bi hevdû re danî. Piştre xwestin got werin esas tedît niyeta min jî hebû. Lê ji malbata wa tenê Elîkê Betê yanî neviyê Elîk Elîkê yekem. Neviyê Elîkê yekem. Neviyê Elîkê Betê niha li Nisêbînê yani ew jî navsere. Tenê wî wî nas dikir. Ji xwe gelek tişt min jî girtin. Elîkê Betê çî Hacoyê Sisiya ye? Qaskê dî jî me got pismamê hev. Pismamê hev. Kuramê hevî heq. Kuramê hevî heq. Kuramê hevî heq. İce ez dixwazim ew ji bikoy dirêj be em dîrek werin ser vê meselê. Em ê dikanî ji me re bi kurtî bêj mesela hevêrka kîjan herême di nav herêmêka de anha li gor îdara coğrafiya ku niha ka Tirkiye bêjin çi bajar hene. Hevêrka eşîre, federasyone, konfederasyone, Müslümanin, Yezdîne, çine. Tu bikarî ji me re em bêjin wiha bi Peko hevêrkî eşîre. Eşîreke Kurda ye. Hûn zanin gelek eşîrê Kurda hene. Bi eslê xwe hevêrkî dibên ji niha Kurdistana Iraqê ji çiyayê Sincarê tên. Ew dem ew tarîx pek ne yani eşkere ye. Lê belê demekî beriya niha demekî dirêj ji wir tên êla Midyadê gundê Hezexê li wir yani ew dibin. Zizex yan Hezex? Hezexê. Hezexê pêş tên Hezex. Erê. Tên Hezexê piştre tên Mizîzexê. Mizîzex îro yani merkeza navenda Hevêrkiya ye. Mizîzex bi ser kijan bajarê? Gundê Midyadê ye. Gundê Midyadê. Belê gundekî Midyad ez bê hema 6-7 kîlometre jî ew tire. Yalnız Hevêrkî ne tenê eşîreke, 24 eşîrin yani konfederasyoneke eşîra ye. 24 eşîr yan 24 bavik yan eşîrin. Eşîr. Eşîrên cihê cihê. Ne ji alî xwînê ve ne ku ve girêdayî. Na. Na. Yani eşîrê cuda ne gihane hev. Bûne konfederasyon. Wek mila, wek Erê wek Cafa, wek yani Heyderan. Erê wek Heyderan. Yani 24 eşîr di nav de hene. Erê. Serok eşîrên wan işte mala Osmênin bi navê dî mala Hacona. Bi eslê xwe dibên weke ku ez gihama agahiya Êzidî ne yani Kurd Êzidî Kurdî ne. İce di texmînen di di tarîxa 700 800 yani piştî zayînê ji ber orduyê Ereba İslamê ku dikevine vê êla Mezopotamyayê de û Kurdistanê de tên viyarî yani tên ber Midyadê wek ku qaskê me got ew êla Midyadê jî dibe bi piranî işte filehin. Filleh hûn ji Süryaniye re Süryaniye. Süryaniye li dora me yani dor hevîr ket dibêjin filleh yani Süryanî ne. Mesela dibên Mizîzex gundekî filaha ye. Piştî ku tedît mala Osmên û hevêrkî jî tên ew Êzidî ne dixwazin ku li hemberî yani orduyê leşkerê İslamê arîkariya hev bikin. Û ev filehê yanî Suryaniyê Mizîzexê wa dawetî gund dikin. Û tên wî gundî dirûnin. Mizîzex îro yanî navenda eşîrê Hevêrkiya bû. Mala Osmên, Mala Haco ew jî dûr de ne yanî Mizîzexê ne gundê wa Mizîzex e. Başa ev te got Hevêrkî ji 24 eşîra pêk tê. Mesela hinek ji navê wan tu bêjî mesela eşîrê ku hene. Mesela hinek jê Êzîdî ne. Mesela işte mesela Mihoka, Kaska, Bocana evana Êzidî ne. Mesela vê nihan tê bîra min Êzidî ne. Mesela Rayîtî hene, eşîra Rayîtiya. Ev filan e, yani Suryanî ne. Wekî dîn işte mesela Erebiyan hene. Beravî hene. Evana jî ew in. Yanî navê wan mesela pirtûkê de ew kiriye 24 ew in. Ev jî misilman in. Yanî bi rastî piranî misilman in. Fakat hin ji wa Êzidî ne û hin jî fileh in. Mesela bana filehên Xristiyan yani me dikarî bêje Kurdên Xristiyan yan Suryanî ne yan Ew bi xwe xwe Suryan qebûl dikin. Belê dibên em Suryan in lê belê yani Kurd in esas. Yani dibên mesela gelek min ji wa nas kirine wextê ku me pirtûk nivîsan jî mesela ji Filhê Midyadê bi gelek kara min peywendî danîn. Yani xwe Kurd tên têne hesabê û têkiliyên Müslüman û غeyrî Müslümana yani Îzîdî û Süryaniya li wê êlê pir balkêşekek Mehmûd. Yani ez karim bêjim ku ti coğrafya Müslümana û yani Kurdistanê jî yani nav Kurdistanê de jî têkilî wilo tunin yani. Yani têkilî ne pir êrênî yani wek malbatin mesela malê wa bi hev re ne di nav malbatê hev de ne Müslüman û Êzidî wilo per ji hevdu ne cuda û wilo ti astengî û berberî di nav wan de tune yani. Duê qetlîama ku tedê û me digo çi û qetlîama fila da. Belê. Mesela da rewşa hevirkiya çi bû çawa li hember wa Suryanî li hember fila hember Yezdiya. Belê. Pir balkêş e kek Mahmud. Duê qetlîamê de yani 1915 û 14 wan de te dît yani fermana Ermeniya dirakin û Mesela 1914 de bi taybet li wê êlê fermana Suryaniya jî dirakin. Padişahê Osmanî û berpirsyarên wan tên yani bi çi şeklî ev ferman wê yani bi ser kevê. Bo eşîrê wan dira jî didin hev gelek eşîr û eşrafê mesela Midyadê Êstlê didin hev dibê li Êstlê civînekê çê dikin. Dibê va yani fermana işte sultan ew dikin û gerek werî cî. Dibên Elîke Betê wî çaxî daxil wê ewê dibê civînê dibê û dibê ew kesê ku destê xwe dirêjî filaha bikê wê min li hemberî xwe bibîne. Qet'iyen ez izinê nadim vê hevê. Destê wî qut kim. Dibê ew destê ku dirêj wan be ez wî destê qut bikim û li hemberî dirabê ev ya gelek yanî Brunes jî ez dibê heme yani vê evê behsê behs dike. Yani gelek çavkaniya de heye. Başa bûyera Elîkê Betê bi wir dest pê dike yani bûya dest pê dike yani berî na na yani ew Elîkê Betê cuda ye yani em ê ew bikin. Skarim ama cekî parantezeke vekin ser parastina filaha di wextî de ew bixwe yanî ku derb lê hatibane yanî weke her devrî bibane birayê me Êzîdî jî yanî nediştin ew xwe ew jî dikevne ber de. Ve cenha mesela got çê Sûriya piştî zemanê va behs çiya hat û va faşîsta wana gelek xortê filaha yê nû ew na ketine va partiyê faşîst û destê ereba girtin carna jê Kurdin got aciz in got îmana haco ne ava gon gon sa xiştin gon bûne bela serê me yê weke weke tê gotin lê taban weke bi henekî dibêjin lê mala mala haco ne ava ne got lê wa dixwaze wela xwezî kuştman ew nebara û li ştahalî tê gotin. Belê. Îja em werin ser mesela hevêrkê û ew te got mesela bêjin ev têkiliyê mala Haco û Elîkê Betê û serhildana Elîkê Betê û ew mesela bêjin. Belê. Piştî ku te hevêrkî dikevine wê êlê de bi girêdayî Mîrê Botan e hevêrkî her tim yanî di dîrokê de yanî çavkaniyê ku ez giham hemî wê dibêjin bi Mîrê Bota ve. Yanî alîkarê Mîrê Botan e. 1847 de wek tu zanin yanî Mîr Bedirxan serhildanê ew dike. Dîse buarin yanî hevêrkî buara ne û wî çaxî serokê eşîra hevêrka Hesen e, Hesenê yekem e. Û bi te dît ku serhildana mîr yani sernakeve û têk diçê sirgûn dikin. Ew wê demê Hesen jî sirgûnî Qibris dikin. Hesen dibêje ev yê Bavê Haco bavê Hacoyê Dudya ye. Bavê Betê û Haco û Mihemed. Erê. Bavê Haco Qibrisê dikin. Belê. Wî jî sirgûnî wir dikin û heya niha jî ez negihame ti agahiya derheqa wî de ji malbatê jî min pirsî yani pir tiştî nizanin nehatî jûr nevegeraye yani. Belê. Vegeraye. Ha go vegeraha lê go em nizanin çilo vegera. Vegeraha. Xwe vegera ya vegerandinê lê belê çilo vegera kes nizanî. Tedî Qibris e û nefyê û ev ya. Bice di wir de wextê ku şer hebû Bedirxan re û dewleta Osmanî tiştê me bihîste ku desthilanîneke baş kiriye. Desthilanîneke baş kiriye heta Mîrê Bota gotiye tu serokê Xulamokayî. Yani ev wextê ku mîrê bota vêna bibêje demekî mertebeke gelekî mezin daye de û hingî dirabê bê mezintiya hevêrka ji te re. Hesen dibêje dibê hevêrka gelkî mezin e ez nikarim yanî vêc ev qismê toriyê ku em tê deman û piştê mala Eliyê Remo başqeman û yê mala Hesenê kî dibêjin Şemdîn. Şemdîn ew başqeman yanî sê mentiqê hevêrka hebûn. Lê belê yek jê ev ji ya ku Hacê Mîr ew wek ku dibêjê tayîn kiriye li ser bi biryara mîr e. Biryara mîr vêca ji wî wextî ve êdî pêwendiyê me bi bi mîr wana re êdî zêde dibin û ji xwe got kitêbê de Birayê me Nezîr gotî ew dikare temam jî bike bê çawa wextê Osman Paşa û Em ê werin ev. Ev rastî mesela derheqa Hesen de min ti agahî nedîtin yani. Mesela tu pirtûkê de jî tune. Piştî ku ez kekbendî û wara me hevdû nas kir ev agahî ji wa Yani ew agahî tune. Tenê em vê jî zanin piştî Hesen Saroxane, Saroxane yekem dibê serok eşîr, dikevê şûna wî de serok eşîr hevêrkiya. Lê ew jî dîse bi dewletê yani bi hêzê Osmaniya re di şerkî de tê kuştin û heta sirî û jê dikin dibin ew ê Diyarbekirê. Ez gihame vê agahiyê jî. Piştî Saroxane yekem îca Hacoyê duyem. tê û esas bi bi piranî û bi giranî em karin ser yanî çîroka Hacı Demîn bisekin. Kîjan sal e? 900 û Kek binê hezar û min di dîrokê de ji Brunes girtî yani dibê yanî dor 1080 ye. 1880. 1880. Mesela kuştina wî li gora Brunes 1895 e. Lê lê piştî ku dîsa ez bi malbatê re ketim têkiliyê yanî wiha 100% ew yekê nikarin bidin ew jî çünkü yani çavkaniyê nivîskî pir kêm in. Lê dibên kuştina wî 1880 gerek bibe yani. Lê duê dönemê de yani 1800 hezar û yani 1847 hûn zanin serhildana mîre û hevêrkî. Yanî bi mîr re hêz li hemberî hêzê Osmaniya şer kirine. Yanî tarîx ev e, ev tarîx e. Yanî piştî 1847 heta 1890 ew dönema yanî Hesen, Hesene û Saruxan û Hacûyê duemîn. Belê. Dewra ku mesela behs dikin em bêjin piştî ku Mîr Bedirxan sirgûn bû çû Îstenbolê çû Rodosê û nizam çû Girîdê we derna. Ev te piştî 1900 ye du kurên Mîr Bedirxan tên dixwazin dîsa bi ji nû ve li wan derna em bêjin rêxistinê çêkin dîsa Kurda ew mesela eleqa wan û ew digije dewra kê dewra Hacoyê duwem ew Hacoyê duwem e. Navê ji bîram çû. Yek Husên Osman Paşa Osman Kenan Husên Paşa. Husên Kenan Bedirxan. Wana her du zarokên Mîr Bedirxan in. Bedirxan in. Ew jî tên ji Stenbolê tên. Yani 1875 divegerin. Duê dönemê de di hembera Osmaniya û Rûsa de şer heye. Şerkî mezin e. 1877 heta 78 dom dike. Yani ihtimaleke mezin e ji wê ew ê firset dibîn û car dî tên Cizîra Bota dîsa ser hildanekî dest pê dikin. Di wê serhildanê de jî dibên hevêrkî buarine. Yani hacê dueme buare ye. Wek tê zanîn ew serhildan jî têk diçê. Piştî ku têk diçê îce ew êla hevêrka wek ku êla bota jî dikeve bin bandor û kontrola dewlet û Osmaniya da. Ew dönem dönemkî rastî jî pir xerab e yani eziyet û zordarî ser wê êlê jî heye îca êl dikeve destê yani eşîr û milîsê dewletê. Lê belê hacê duyem Ji wî pê ve îje hevîrk yanî dîroka hevîrkek Kek Mehmûd her tim li yanî dijî dewletê ye û heya hema îro jî ev malbat yanî hevîrkî û serok eşîrê ve mala Haco yanî li hemberî dewletê doza Kurd û Kurdîtiyê meşandin û heta îro jî hatiye. Îce di vê pêvajoyê de ke ku Elîke Betê yanî serhildana wî giring e. Gerek em pêş dest wê bikin. Piştî ku Hacê Duem şer dike bi dewletê re kek. Ce hevalbendê dewletê jî hene wekî îro mesela dîsim milîsan û korî cî hene wî çaxê jî hebûn. Buare şer dike hacê duem. Û ev şer ji zex dor midyadê wa dest pê dike û heya ew ê. Heya çayê mava dibêjin îro işte ev bêcirman heya xanika bîrikê Kercose yani girêdayî Kercose ve dûr de şer dikin yani şerkî rastî jî dibê çayê mava şerkî wiha ew e yani bi hêz e yani roja dom kiriye. Lê belê dibînin ku yani girtina hac û têkçûnayê piçkî zor e. Dirabin wiha planekê çêdikin. Dibên ku em ê xeberê bidin em ê bê welahî me pîreka te girtiye. Dirabin kincê pîrekekê li eskerekî dikin û wiha di cîkî de derbas dikin ku bibîne yani haco bibîne. Werhasilê haco Vê planê ew yani plan ser dikeve û haco dibê wellahî îcab namûsa dibêjê hevalê xwe wana dibê ez herim teslîm bibe. Teslîm dibê wer hasil yani teslîm Êzidî pêre ne di du Êzidî pêre di du Êzidî jî pêre ne di du Êzidî heta çiqa dibêjê jî dibê ne hewce yani ev mesela min e. Ne mesela wê îce ev mesela. Şexsî ye, ez ê herim teslîm bim, ew her du hevalî wî Êzidî jî pêre ne. Werhasil Haco digirin û serê wî jê dikin. Ew Êzidî, ew her du Êzidî jî pêre dikujin. Piştî ku serê wî jê dikin îce êla hevêrka dîse dikeve yanî temam bandora dewletê û Osmanî ew kontrolê li ser dînin û wan hêzê din milîs û işte eşîrê hevalbendê evê dewletê. İşte piştî vê bûyerê Elî Kebetê li Heyfa Hacoyê Duyem digerê û sûn dixwe bi heya ku ez Heyfa Haco nehlînim razan ji min re tune. Heyfa apê xwe. Apê wî ye yani. Hacoyê Duyem apê Apê Elî Kebetê ye. Belê. Îcê Elî Kebetê yani bi demekî dirêj ji bo heyfa bavê xwe digerê. Yalnız bu yerke wiha piçûk heye esas yani divê em ê bêjin. Dibên wextê ku hacê duêm digirin dibêjin serok eşîrekî Kurd heye navê Cimo ye. Dibêjin dibêjin Cimo tu serî wî jê ke. Û Cimo dirabê serî wî jê dike esas ew jî Cimo jî yanî dikeve xefkê de esas. Yanî weke çawa te dît xefk ji hacê duem ew dikin û dibê me pîreka te girtiye esas tiştkî wilo tune. Yanî Cimo jî dixapînin û tê berberê hev in yanî du eşîrê hemberî hev in. Îje Elîk jî dibe jî dikeve pey heyfa apê xwe de. Werhasil yanî heyfa apê xwe dihilîne yani. Li ber digerê yanî pêvajoyeke ew ye. Cimo dikujê û lawê wî jî pêrê dikujê. Dixwaze got serê wî jêkê te dît serê Haco jê kirine ew jî dixwaze serê wî jêkê feqet dibên ku wî çaxê yekî seyîd tên dibê yanî we heyfa xwe hilandî ji hew qas berbatê jî ne baş e gune ye neyse ew nakê dibên her du guhê Cimo jê dike. Werhasil yanî bi berbatî ke wiha ew tim di lîstikê Osmanî Erê Osmanî Kurdan ber hev de em bêjin te bi min dize kuştin paşê te jî min jî dikuştin. Dawî tim wiha dibe. Yani ev wêr bi rastî çêbûne. Yani yani bilêvkirina wa jî bi rastî min rehetsiz dike yani. Lê ev bûyera ku tu dibêjin em bêjin wek sal kîjan sal em bêjin. Ya ku wexta Elîkê Betê radibe. Pê ku hezar û îce 1900 a 1900 û vir de ya. Mesela wek ku min ez gihamê de 1901 de ev bûyer çêdibe ya. Îce di 1919 de îce serhildana Elîkê Betê dest pê kir. Yani piştî vê bûyerê Elîkê Betê îce di hevêrka de bi rastî jî Serok eşîrtiyê dixê destê xwe de û bi hêz dibe di nav êla hevêrka de. Îce ji wê demê û vir de ke ev balkêş esas serê ew ê de bernameyê de min dixwaze min dixwest ez bêjim ev nav hevêrkan sultanları Kurdî sultanê hevêrkan yanî ne got min ev nav dîtiye. Ev nav di wê hêlê de tê gotin. Yani em ê ji Haciyê Dum û vir de dibên Siltanê Hevêrka di wan dîlok û şeran de hene got ser wa hatine gotin. Yani min jî ev nav ew kir. Îce Elî Kebetê dibê Sultanê yekem dawê de. Lê Elîk Armançka wî dî jî heye yanî ne tenê ku bibe serok eşîr dixwaze ku eyn wek Mîr Bedirxan di rêça wan de azadiya yani Kurda. Di wê êlê de yanî bi şiklekî welatparêzî dest pê dike û dibên di vê ewê de di vê pêvajoyê de bi hinek eşîrê din jî têkilî dêne. Mesela Cegerxwîn heye dibê Cegerxwîn dibêje ew mala Şemdîn heye. Ew yanî berberiyê hevin esas. Dibê Elîk dibêje wan dibê werin em tev de em ev vê dijminatî ji nav xwe hilîn û em tev de ew bikin. Yani li hemberî dewletê şer bikin. Lê dîsa Cigerxwîn dibêje yani dibê yani mesela serokatiyê ew dibê û lev nakin. Werhasil mesela mektûbkê dibê dişêne va eşîreyê dor Şirnexê. Ew hacê ne? Yek mektûbê dişêne. Dibê Elîk jî yani ew jî yani mektûb dişiyan di haco haco de jî heye haco jî ew yani werhasil va eşîrê dar dorê xwe dixwaze hêzekê li hemberî dewletê çêkê. Yani îce hêzeke wilo pir ew nayê ew kirin. Lê belê di 1919 da dest pê dike dîsa ji dor midyadê Mizexê bi heta ew hudûd diçe yani îro hudûdê Sûriye û Tirkiyeyê Nisêbînê diçe hepsa Nisêbînê hepsê devê derê hepsê ew ê dike. Heta ew ku ewî heye dibê ew qerdiyan merdiyanê devê derê hepsê hene çê dibêje wa dibê derî vekin. Ew kardiyan dibên memurê dewletê ne dibê dibê qanûn izin nade yani qedexe ye dibê dibê qanûn çi ye qanûn guft xwe dev û derî hepsê vekê dîce ew hêzê Osmaniya li pey dixin û şer ce dom dike dikeve Bagokê de dora wî çend cara dora wî dikin digirin Lê ji wa xevka derdikeve û bi ser dikeve bi heya dor midyadê wan tên. Şerê Mikrê heye, duwî şerê de bi ser dikeve. Şerê Tinatê, duwî şerê Tinatê tê kuştin. Erê. Îce taliya şerê Tinatê esas ne di şer de hatiye kuştin Kek Mahmud. Yani kuştina wî heya îro yani wek ku ez yani geriyam bi şikilkî wiha tarî ye. Yani esas wî çaxî şer tune. Yani şer pişkî betal bûye te di hêzê dewletê xwe dane alî û ew jî yani wilo ewa xwe dike haziriya xwe dike. Dibên dengê hinek tifinga tê yani wilo dûrî nizîkî yani gundê got tê de tina tê wir de. Dibê çê dibê ev çi ev çi tifingin duê demê de ji cikî ve tifingek tê berdan û tê kuştin. Lê îro jî wek ku min ji malbatê jî pirsî pir wiha bi bingehî nayên zanîn kî ye û çilo ew kuştin çêbûye. Baş e piştî ku tê kuştin dewlet em bibêjin laşê wî digre çawa dike yani bûyerê yani em bêjin çawa dinirxîne. Piştî ku wî dikujin Kek Mehmûd dibên laşê wî tên ewê navenda midyadê ewî millet dikin. Dibe esas tedî bi navûdeng e bi rastî jî yani duê êlê û duwa şert û mercê hingê de jî dibe ne mimkun e dibe ji xwe yani di nav gel de fişek tesîrê liderek efsanewî û bi rastî jî yani efsane yani mesela di di hinek belge İngilîza Fransızca de jî yani sero daleqê dibe li midyadê dixine qancê ewa qesaba dixine qesabê teşhîr dikin yani ji bona gotin çavê xelkê ji tir bitirsînin wek ku ez gihama agahiya dibên îca malbat ew dike heta hinek bertîl bertîl didin û cenazê wî cê tênin û li Mizîzexê yani defin dikin. Hînceyê cî mezelê wî. Li Mizîzexê tirba wî. Gelek stan jî ser Elkê Betê hatiye gotin ne? Belê. Yek ji wan em zanin Hesenê Cizrawî. Hesenê Cizrawî heye ke ku yek Mirado dibêje wiha straneke dûr dirêj e min di ewê de jî cî de dibê işte Sultanê Hevêrka Elîkê Betê Bavê û Sivûn Zîr Ferhê Mala Haco. Yani wê ewê Hesenê Cizrawî ew jî ew jî dibê. û gulê sê qaçaxa diguta hîlal bi têranê zê. La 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 vera la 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 vera la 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 vera la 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 vera la Ali ke bete radike kume grana Ali bete radike kume grana yam. Demku serpeşka va Ali ka xata bejna zıpta Ali ka nazim tıkla diştare tedıka de şekere şekere ma qaşağe duratine meyam. Weze qaçaxê dûra dirê me ez ê bavê jîrê me yam. Deşa mêran me xaza Elî ka ji me dikuje laşê me têxne hêdî hêdî bi êvarê bin erdê be yax lê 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 min ê yam. Le lê lê le min ê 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 yam. Şim'ûnê hene bavê kurê digûta bi êvarê hêlan bi dêranê zê. Baş e mesela Elîkê Betê tu behs dikî em bêjin heta 19 û nizan 19 Belê. Eynî wê wextê de Hacoyê Sisiya jî heye. Erê, erê Haco jî heye. Kêmanî 20 salî ye ne wê wextê. Jê mestir e. Jê mestir e. Haco jê mestir e. Du sala ji Elîkê Elîkê Betê mestir e. Baş tu rolek wî di wir de tune ye em bibêjin. Heke duyî ewî de bi rastî ez negiham agahiya yan lê belê ev eşkere ye. Hacı Semî jî pêre ye. Heta tev de yanî beriya hingî esas beriya vê ewê dikevin hepsê wa digirin. Yani wê dönema te şerê yekem e. Ev işte serhildana Ermeniya wa tevgerê wan hene. Ditirsin devlet wa ew dikin yani beriya vî şeriya. Wa digirin Haco jî digirin Elîk jî û ew serok eşîrê wê hêle hemka yani digirin. Haco du sala di hepsa ew de dimîne yani. Midyadê biborin Edeneyê. Lê Elîk ji hepsê direvê. Ew Şemûnê Hena file ye ev hevalê Elîk e û yani em yani milê wî rast ê em karin bêjin. Di hemû şerê Elîk de Şemûnê Hena pêre ye û Şemûn jî tedî di strana de navê wî jî sereke ye û bi rastî jî yani şervanekî wê êlê navûdeng yani Şemûn. Ew tev ji hepsê derdikevin yani. Îce Haco pişt ware derdikeve. Yani gerçi wextê got ev şer dest pê Haco jî yani berdaye yani berdane. Lê belê yani pêre û di nav wî şerî de ye. Lê wek ku wî çaxê ez geriyam yani wilo pir agahiyên mesela bûyerên xweser ê wî min pir ew nedîtin îce çîroka Haco bi esasî pişt kuştina Elî dest pê dike. Ê baş e Haco wan em bêjin ew jî car em bêjin Hacoyê Sisiya yan jî em bêjin ê ku kalkê bavê kalkê we ne wa. Ew jî kengî em bêjin awî kengî dest pê dike çawa dibe li hêla hevêrka dimîne çima diçe jêrê bin xetê. Li banî piştî va bûyera wana belkî birayê nêzî belkî tişkî dî ji keyî bike di dema pêşî meselen got Kalkên Cemîl digot hê xort bû got cara pêşî me kurdîtî yanî me ji bavê xwe em fêr bûn Hemze Begê Meksî tê dibê mêvan. Pir cara tê cem bayê Mihaco. Tê Hemze Beg ji kê ji va. Yanî Kurd welatparêzekî hêja ye, Stenbolê ye, xwendiye, pir geriya ye. Dihate ba Bayim Haco li Badibê, qesra Badibê. Li serê Bagokê de ye. Serê çiyayê Bagokê de ye. Dihate wê de gotibû şev xel diştexilîn û ode digerihê dibêjin dibê Siltanê dînê Îslamê, Siltanê dînê Îslamê bi serî sond dixwin, ewa dikin. Siltanê dînê Îslamê qesda wan e padîşaha, padîşaha. Êca berê xwe didê civatê wan e. Çi bela we Siltanê dînê Îslamê ya, mala Siltanê dînê Îslamê hemû vexwarin û alkohola û pîrekin û heram heta gotineke pir xerab bêjê. Gotin gelekî xerab heqê wî de dibêje mala wî cihekî bên pêketiya. Golo dibêje Kalkên Cemîl û birakî wîna heye Nayif haziriyê dikin bê mêvîna bikujin. Belê. Dibê çawa ev rayê behsa Sultanê dînê Îslamê bike. Ka bêjim çi awayî bê çi awayî xeber digihê Haco dibê wela tiştî halo heye tedavê dibakê herdu herdu zarokê xwe dibê na kurê me ev yekî Kurd e yekî gelkî zane ye li Stenbolê maya Sultanê dînî Îslamê baş nas dike wê cir wê demekî hê hingî meselen ewa Kurdîtiyê dûr de pê eyî bûne ew danîne û yeke dî jî hebû carî kalkên dayî me digot digot Yek ji terefê Şêx Seîd carê dihat. Dihat, awekî wekî gotibê di navbera wa de diçû dihat. Hingî jî parola wana şalikê reş bû. Got şalikek lê kiribana yanî manayna ev jî dihata. Kakê min digot, digot Bayem Haco kalikê reş li ew ê Şêx Seîd kir. Eşîr dîsa dikeve destê Haco û ew ê de. Di wir de vêce belkî şerê Şêx Seîd bêhtir karibê bikê baştir zanê birayê me. Haco piştî şerê Şêx Seîd diçim bin xetê ne wa? Belê, ez ê pişte bêm ew. Keko îce tedî piştî şerê Elîkebetê Haco Siyem e yani ew serok eşîrê vê êlê ye. Bi rastî jî jiyana Hacoyê Siyem pir balkêş e. Di hepsê de wextê di hepsê de dielimê ew ê yani Tirkî û nivîsandinê di hepsê de dielimê. Di jiyana wî de bûyereke balkêş e ez dixwazim pêşî ji wir dest pê bikim. Dibên wiha yani 15 16 sal ya dil dikevê qîz apeke xwe ya serhêne direvîne. Wexta me kitaba te wexta ku dotmama xwe direvîne dibe serê çiya. Bixwazin ez karim wê. Erê erê erê. İce dibe direvîne û derdikevê çi lê belê yani bavê keçikê ew nake. Yani naxwaze. Ew jî dixwaze silhê bike. Dirabê diçe ba Cimo. Dijminê wan. Dijminê wan e. Yani tê bavî wî kuştiye. Di vir de ez dixwazim ew ê yani vê nuqteyê yani bidim şanîdan kek Mahmud. Yani hûn dibîn di nav ewa de di nav Kurda de yani dijminatî û mirovatî û dostanî çiqa ev ye. Yani wiha bi xetekî pir zirav e yani. Weke takî yani. Yani pismamê hevin mesela Serhana pêwî ye. Pismamê hevin xwediyê hevin. Jê diçê pir balkêş e mala yani balkuştî xwe û silha wî ew dike dibê cuma wî cewî dibê ewî dibê ba serhên û leftînê û îce dizewicin heta wek daweta wa jî tê çêkirin. Keça xwe qebûl dike Serhan dibê çi? Erê divê Serhan pir nedîtiye Haco yani wilo pir nîzîkayî nedîtiye dîtiye xisûme jî herhalde nav wan de heye divê Li wir divê wan zanî be xortê wa çeleng û çavşî. Divên Haco bi rastî jî wilo ye yani pir ew ye. Yani bedew e, çavşîn e û xortekî xweşik e. Dibê wellahî qîzam yani heqê wê heye, kurevî heye. Ew wilo bêrkê ew ye. Yê piştre ew dibe yani di nav eşîrê de bi rastî jî cikî ew yani zexm û serok eşîrtî dixê destê xwe de. Dibên li gora Brunes Kek Mehmûd dibe esas yani haziriya wî heye yani welatperwerî ke wiha ji dil pêre ye. Dixwaze ku eyn wek Elîkê Betê wiha tevgereke welatperwerî û neteweperwerî saz bike. Lê hê di vê haziriyê de serhildana Şêx Seîd dest pê dike di 1925 de. Dibe bê hazirî tê ew kirin. Yani leqay vê ew ê dibe. Ji kek Bengî ji Qaskê dî behs kir dibe Şêx Seîd Qasir jî dişêne wek ku dişêne gelek serok eşîra re Qasir ji wî re jî dişêne û divê Şêx Seîd wî Qasirî yani qebûl kiriye û ewa wan jî yani îşareta wan jî dibe di nav heverika de wek ku ez zanim ew e yani wiha kevneşopiyeke şalik şalikî lê dixin yanî divê ez xwesteka te qebûl dikim û serhildan dest pê dike yalnız di vê demê de dewlet jî ew dike wa eşîrê derdorê Diyarbekir li ser wa bi zordarî ew dike wa bêhev bêhûnê werin li hemberî Şêx Seîd şer bikin. Te dît hin eşîr ji xwesteka xwe hin jî bi zarê zorê diçin. Bu nêz dibê her cûr ne mumkün e yanî ku herî ew ê alîkariya dewletê bike li hemberî Şêx Seîd. Îca lê belê ne di wê hêzê de ye jî yanî ne hazir e ku bê na hema li ji hevêrka dest pê bike vê ne di wê ew ê de ye jî ney hazir e. Divê dirabe dibêje dewletê tamam bezê werim lê belê xwe ew dike yanî wiha dûre dûr heta jê tê ew yanî hêzên serhildanê leqey hev nebin xwe dûr dike ji xwe dibe heya got diçê nêzîkî Diyarbekir ji xwe naçê Diyarbekir diçin ew ê yanî Sivêrekê. Qenej Daxê behsa têlên têlgrafê dikin goya ew ê têla jê kirin tiştê wa ye. Diçin Sivêrekê derkevin dibên yani li gora hev pêvîneke çeçan heye davê wî ew dibêjî dibê dewletê gotiye va tedît hêzên serhildanê ew dikin wa telefona wa xera dikin telê wa qut dikin bêjin wa dibê hûn wa dîsa ew bikin yani. İyice serê wa dûr de derdkeve birasî Karacadağ'da de derdkeve. Bunun ne suha jî dibê esas ihtimaleke pir mezin e ew bi xwe di haziriyeke wiha de bû yani dixwest ku ew serhildanekê dest pê bike û di serhildanê de bibe sereke. Lê hê di vê haziriyê de serhildana Şêx Seîd dest pê dike û wiha ne hazirî yani te haziriya wî tune. İnce piştî şerke ku got serhildan têk dişê te dît Şêx Seîdê Nemir hemî ew tênin mehkemeyê mehkemê İstiklal mehkemê İstiklalê divên Haco jî yanî lûre Haco jî divên wer mehkemê wî ew dikin yanî dawetî mehkemê dikin. Wextê ku Şêx Seîd derdikeve mehkemê wî mehkeme dikin Haco jî lûre û Saîb Elî Saîb serokê mehkemê jê dipirsê. Şêx Seîdê Nemir dipirsê. Dibê Haco heye ew jî wek ku ez zanim hevalbendê wê ye tu wî nas dikî. Dibê Şêx Seîd dibê na ez wî nas nakim. Yalnız dibê hatiye guhê min dibê li Qerecedağê Hacoyê Êzîdî li hemberî me şer kiriye dibê. Îce bi îhtimaleke mezin e dibê mesela malbat jî wilo dibêjê dibên. Esas şexsî zanê yani zanê ku Haco pir naskê çünkü beriya hingî qasid şiyan dijêre û qasidê wî bi erênî ve vegeriyaye. Bi wê peyvê yani bi wê peyva ku êzîdî ne dixwaze wî biparêze yani ku wî jî negirin. Bi rastî yani di mehkemeyê de wiha yani peyva û pirsa Elî Sayîp jê ew bêhn jî jê tê yani ku wî jî bixê xef kir yani tu meqsed Şêx Seyîd peyvek bê a hevalbendê min wî jî bigirin bixelqînin esas. Nıqta dî pir mühim kek ku ev yani kevne şopiyeke yani dewletê ye di nava Kurda da. Çawa mesela û mesela ew ê me got ku serê Haciyê Demîn çawa bi çi şiklî jê dikin. Dixwazin ku xefkeke wilo jî di mehkemeyê de di dama Şêx Seîd de jî bikin. Dibêjine Haco dibê me îdam da ji xwe em wî îdam bikin lê belê tu benê nexê kursî îdama wî ji bin gê wî ew bike. Yani dixwazin destê Haco îdam Şêx Seîd îdam bikin. Dibê Haco yani qetiyen yani tiştî wilo ne mimkün e. Yani ez dibê ku ez qebûl bikim jî zaroyê min li heyatê nahîlin, neviyê min nahîlin. Tiştî wilo ne mimkün e. Tabii qebûl nake yani nakeve wê xefkê û dixwazin esas li wê dirê yani dê hindê ku tiştina bên neserê wî wî jî derkeve ji mehkemê derkeve û şikilkî dizî tê ce tê ew ê tê midyadê mizîzexê tê mizîzexê û îce ji mizîzexê haziriya xwe dike. Haziriya xwe ya ku li hember dewletê wê re. Yani îce zanê fehm dike ku ew dewlet lev nabin û dewlet jî bela xwe jê navekê û ji xwe di ewa wî de jî heye. Û hazirê xwe dike. Îce serhildana wî dest pê. Em ê berî ku em derbas serhildana wî bin em gudariya straneke li ser malbata yan jî di em bîrî ya Elîkê Betê be yan jî ya Mala Haco be em gudariya wê stranê bikin paşê em ê di beşê dudiya de îja herin bi taybetî Mala Haco û bin xetê û xoy bûn û heta bernameyeke din bimînin di xêr û xweşiyê de. Lê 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 nevine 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 Le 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 nevine le le nevine le le nevine le le nevine Gulê sêqa çaxa diguta heyran min têrane zêw Lê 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 nevine lê lê nevine lê lê nevine lê lê nevine Wezê bi kablê di gura şewitî kir di kablikî dîsa lê da kenê re yam. Zewece bi kablê di gura şewitî kir di kablikî da kenê re yam. Demidî Elê Betê siwarê ciwanîkî şîrbûzê enîstê re Sofî Îbrahîmê Gijalî bisê denga li Eliyê Betê dikî gazî yam. Hecî ji min û te ber ku di kûçe pirê xwe de rabê de biçi malê ji naxe û dewsa keça xwe bide mêre ax lê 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 le min e yam. Le lê lê le min e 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 yam. Û gulê sê qaçaxa diguta hîlal bi têranê zê. La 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 vera la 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 vera la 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 vera la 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 vera la Ali ke betera dike kume grana Ali betera dike kume grana yam. Demik û serpişka va Elîka xwe ta bejna zirta Elîka na jintiga dîsare te digote şekirê şevê me qaşaxê dûra dilê me yam. Weze qaçaxê dûra divê me ezê bavê cîrê me yem. Deşa mêran û mêrxaza Elî Kajî me dikuje laşê me têxne hêdî hêdî bi êvarê bin erdê beyax lê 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 le mi lê yem. Le lê lê le mi lê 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 yem. Şim'ûnê hene bavê kurê digû ta bi êvarê heya.